Neberfirehbûna senterê qeza Amêdiyê bûye sedem ku hewlatiyên wê berev dewrûberên qezayê biçin û dest bi dirustkirina avahiyan bikin ku di niha de hejmareka zor a hewlatiyên Amêdiyê li dewrûberên Amêdiyê dijîn. Lê kêmiya xizmetguzariyan hewlatî tûşî çendîn arîşeyan bûyne. Ji ber hindê dixwazin zêdetir xizmetguzarî li dewrûberên qezay bihêne cêbecêkirin. Hikûmetê dewrûberê Amêdiyê gelek projeyê ediyê dêne alemê. Çi xidmet nînin, şore nevekirî ne, mirêbko yê ovokirî ye, mektebe nîne, mustewsif nîne, xidemot nînin. Me di Şêx Bahodîn her wesa şore nîne, xidmet nîne. Li binkîçê qit'ê teyên alemekê divêt ovoket şore nîne, xidmet nîne, of nîne, kehreb nîne. Ricoyê ji hikûmetê dikeyn horî kovî dodûmedûrê di Omîdiyê bêhne ovokirinê. Dixwast kem cihetê di peywendîdar kertê geşt û gozarê û dewrûberên Amêdiyê bihêne avadankirin çunke Amêdiyê kelha Behdînan, Amêdiyê cihê geşt û gozarê, meztirîn cihê geşt û gozarê lê hene. Ev ca daxwaz kirin cihetê di peywendîdar çavekê meztir berxkene Amêdiyê û dewrûberên wê û gundên ser Amêdiyê ve bihêne avadankirin. Nedirustkirina cadeyan û kêmiya xwendingehan û kêmiya bingehên tenduristî çendîn arîşe ji bo hewlatiyan peyda kirîne. Li bo gundê me gerî şoreh nîne. Ev rêke ku hevind ku çet alema xwedê û çite sêpir ku rêk nîne biçin. Yanî ev gundê me hemî xir menteqê siyûhî ne, kes qes noke tê, kes noyê tê, rêk nîne, tasrif çênoken. Erê biçî hûtken he. Em rico dikin hikûmeta xwe çorekê bo me bibînin, bo vo xedemota hunda ku bi xelkê çikin. Hawlatiyên qezayê berdewam dest bi avahiyan kiriye li dewrûberên bajêrî, lê hîviya wan ew e layenên peywendîdar zêdetir xizmetguzariyan bo cêbecê bikin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.